Kurdistaniyên hêja em pê vîdyokê din hatin xizmeta we hevîdarim ser dilê ve bin. Ayîna cihûya û netewatiya wan bîna tewnê pewe ve hûnandiye. Bi corekê ku kes nikare cihûya bîna ayînkî bide naskirin yan bîna netewekî. Ayîna cihûya çend beş e lê em ê basê çiqke ortodoksê were bikin. Ortodoks du beş e. Çiqke ortodoksê heye bi navê Hardî. Em ê vê vîdyoyê de bo we Hardî bine naskirin. Ew grupa cihûya bi çi awayî çêbûna dewleta İsraîlê qebûl nake. Zêdehiya xwenîşandanê Filistîniya de dijî dewleta cihûya ew ji beşdar dibin. Ew xwe cihûyê resan dizanin ku ser rêya Musayê pêxember mane û cihûyê dinê ser ayîna Musa pêxember nemane û mulhid e. Ew ser vê bawerî ne ku dema Musa pêxember ser çiyayê Sîna gel Xwedê qise kirî, Xwedê bi Musa re hinek tişt bi nesîhet gotin û hinek jî wek dehfermana ser kevir bi nivîsar şandin. Ca ew grupa dibêjin cihû ewa Xwedê dehfermana de şandî bikar tînin û ya bi nesîhetê Musa re gotî diweşêrin ser hindê ku dewleta İsraîlê çêkirine. Ew zanyariyane weşartine ku xelk nezane ku ew ji bikarin dewletê çêkin. Her wisa ew dibêjin wan nesîhetê Xwedê ji Musa re kirinî gotiye bi çi awayî nabe cihû heta hatina Mesîhê Mewûd dewletan saz kin. Ewane nav tapa serê xwe ditiraşin û kumê curbecur didine serê xwe. Ew dijî her corik pêşketinê ne. Bîna bi Silmanê radîkal xwe nayexin filîma û vê dawiyê telêfonê bikar tînin lê ne telêfonê mehenî belku telêfonên sade bikar tînin. Navê xwe ser ayeta dudê û pêncê ya Eş'yayê Nebî danane Hardî ku bi manaya lerzan e. Tişta ku ez balkêş kirme aliyê hindê ku ez ser wan vîdyo çêkim, cora newêja wan û banga wan bû. Dema min banga wan dît, ewla wê min got renge banga bisilmana be. Lê piştî min guh dayê min dît ne banga bisilmana. Her bîna ku hûn dizanin ayîna cihûya û İslam hinek tiştê hewbeş hene. Bîna heç, kuştina jin û mêra bi tometa zinayê, serjêkirina heywana bi ber bi alîkî ve, sunnetkirina kura, heywanê goştê wan helal û heram, bîna berazê ji her du ayîna de jî hatiye heramkirin. Lê cihûya ya İslamê zêde hey, dibêjin nabe pê berazê bike ser xweliya pîroz û mebesta wan ew ciyek û niha welatê İsraîlê lê. Ser vê hindê ew cihûyên
براز خودان دکن تدی آخر وان بلند چکرن یا بدار یا تشکی گوش عرده جدا دکن و پاش گوشت وان دفروش نوالات اروپایی. تشتا دنیا از بارکش کرمی آلیه ارتودکسن هاردی یک جی او بو و بنا بسلمانا زیده زاریاتیننو زیده بونا آن زیده نها او جوهین کو جه اسرائیل ده دجین صادی نه هاردی نه ریزانا ده بیجن حتی سالا 2005 ریجا ارتودکسن هاردی یه لناو ولات اسرائیل ده هر سی جوهیا ببا یک کس جهویدارم او ویدیو سر دلیوه بس پاس و ریز بو وحمیه ویدیو لایک کن کانال سابسکرایب کن و اول خارج پار وکن